Sersala Kurda li bajarê Amêdê bi çalakiyek cuda hat pîrozkirin. Zarok û gencên Amêdê xwe kirin kose û taq bi taq geriyan û serê salê li gelê Kurd pîrozkirin. Zarokên keç cilê xwe guhertin û xwe kirin mêr, zarokên kur jî xwe kirin keç. Ji aliyê navendên çandê ve çalakî hatin li darxistin. Armanca çalakiyê wisa amaje pê kirin ku ji mêj vê ye ev kevneşopiyê hebûye. Wan jî xwestine ku çanda Kurdan bila nê jî bîrkirin çalakiyê wisa li darxistine. Ev çand û hunera me Kurdayî. Ji ber ku ev dibên kose salvegera serê salê ku bê pîrozkirin, ev jî wê demê nav zaroka da dade pîrozkirin, zaroka vêna pîroz dikirin û bi dar dixistin ji bo ku wendan ev kültür û çand û hunera Kurdayî. Li gorê çandê keçek divê xwe bike pîremêrek, kurek jî xwe bike bûk. Heman demî de du sê kes jî divê xwe bikin kur û wan biparêzin û di nava kuçe û kolan û gundan da bigerin, kakila kom bikin. Erê mezinimê xwe hani digu sersalê me sêzdeh he mesela em ê îro pîroz bikin. Me cilo xwe biguhiran. Wala kêfa me xweş e. Em jî ez îro mêr bim ka mêrê tu çawan e. Em jî hez bikin. Xweş e ez kêf xweşim spas dikim ji we jî. Zarok û genç bi erbane, bi dahul û bi kilaman di nava bajêrgeriyan û sersala welatiyên Amêdê pîroz kirin û diyariyên xwe girtin. Em gunda digeriyan wek basîq didan, meşgûl didan, ew didan wala. Derê ew bû. Xwe dikir kose yani. Em mal em digeriyan. Em mal digeriyan. Her çanda ne mesela zarokê niha nizan. Ana nizanim. Ji bo ku xwedî lê Çi qavşo ji vîr vedikin. Her tij vîr vedibû. Li gorî salnemeya Julyen, ango salnemeya Hicriyê, sêzdeh heyva çile roja sersala Kurda tê qebûl kirin. Bi salayê Kurd vê rojê roja serê salê pênase dike. Çalakiya genç û zarokên Amêdê jî heta nîvê şevê bi kilam û çîrokan wê bidome. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amêd.